Silav û dem baş bînerên Zarî Kirmancî. Nûke em ê li xwaringeha Rêzan ku dikevîte devera Barzan yek li wan xwaringehê bêjîn ku yê bi navbang e nek bêjîn tenê li devera Barzan û li qeza Mîrgesorê berku li ser astê îdara herêma ser astê îdara Soran û herêma Kurdistanê jî ku ev e jî wekir di ku xelk li tevaya şar û şareçkê di herêma Kurdistanê bêjîn mereqa wê yan bêjîn hez ketin rojekê bêt û serdana devera Barzan ket û xwarinekê li vê xwaringehê bixotin. Nûke em ê li dev bêjîn rêveber yan bêjîn xwedanê vê xwaringehê me divêt hindek pisyara lê bikin û ew jî bo me bûyte ştek ku em lê pirsîn de xwe ev e çi wekir diye ku xelk li hemû cihê di Kurdistanê hez biketin serdana vê xwaringehê biketin û û masiyekî li vê xwaringehê bixotin. Kak Kameran em pê xweşhal in ku ev rol defteyî ne li rêzan ku me serdana te kir dê wekû dezgahê Zarî Kirmancî. Xêr bîn ser çavê min gelek xêr bîn. Gelek spas zor. Wekû dezgahê Zarî Kirmancî ez gelek xêr xêr hatine hûn got ke min gelek xêr bîn ser çavê min. Ez gelek xweşhal bîm hatine hûn got. Ev eger em sereta li wê baz bikin dixwe ev çi wekî diye ku xwaringa te hinda bi navbang bîtin xelek teva şar û şaroçkê Herêma Kurdistanê serdana bêjin devera Barzan biket û hez û arezûa bîtin li xwaringeha te rojekê xwarinekê bixotin. Bi xwedî ma çi bî metel destpêkê min wekî ku min dest min ew kire li newteyekê min dest avêtiye vê şolê her kesek bi tiştekî aşnal bî yan nasiyar bî min xwe wextê ku em hatiye hêre sala newteyekê bî ev ev devera devera Barzan here avedan nebî çi avedanî tê de nebî min ew bîroke hel Îranê kete mêşkê min ku ez evê şolê bikim. Te li Îranê jî vi şolet kir yan tu piştî tu geriye ve te vi şolet dest avê te çêkirina masiya û Min li Îranê ev şolet kir min li Îranê ji masî difirotin ez masî firoş min ereban e bî secadê min masî difirotin kîlo Yani bêjin te li tiştekî kiçkeyê dest pê kir de hêdî hêdî ez tu şayî geştiye Xwedê ne ku kiçke li kiçkê kiçketir min ê dest avêtiye çimku li nebûyînê li nedariyê bê bê hemû tiştekî ve min ê dest avêtiye belê Vêca sat mêre min ev xwaringeha min dana xwaringeh min dana çi tişt lêre nebû ku min gotê sala 91 bi kes lêre nebû yanî çi tiştek lêre nebû ba eger xwaringa te hingiya kiçke bîtin wekî taze nebî ku te ho mezin kir bîtin belê gelek kiçke bî herê wala hinda mezin nebû wextê te bîdetê dest avêtê lêre yekem car ku ew fikre bo te hatû de dest avêtê Te çi da sa bîna bû, kabîne bû yan tiştekî herê sade bû çi bû? Kepir bî kepira çilî bî min çilî da sê çar stînek min çeqand bîn min çilîş li seda me min ke çilî çêkir bîn berê ev rojê bîreweriya ev havîne wekî min rojê cum'a û rojê atla û ev rojê ku pişû Ev çi wekê diye çi tiştekî wekê diye ku xwaringa te yan bêjîn ew masî tu çê dike û tu dadine ber wan mêvana ku serdana te dikin ku hindê girê yê xweş û yê bitam bîtin we biket ku careka dî eger heta li Helebce jî bît ku xelk careka dî serdana ê biket û careka dî bi masê xwe te heme heme tiştek li berdewamî ye. Heme tiştek li ber her şûleka tu dikey tu berdewamiyê bideyê dê bi sehel bî dê fêr bî dê şareza bî yanî dê welê weke ku tiştekê we der biçît ku hemû kesek qestê biketê û hemû kesek dawa biket. Çi tiştekê taybet e? Çi tiştekî tu çi tamekayê têxî ev masê ku careka dî xelk serdana te bike? Ez vê çi têximê ez yekem tişt ku ez min re got dîmenê ku hûn dibînin yek lê ev ê sereke ev tişt e û ya duyêş ev masiyê ku em tînin du cure masî ne bi xwe masiyê rûbarî ye û masiyê îranî ye. Ev ê dibênê selemûn. Masî me yê wekû bênî firîş e, yê nû ye, yê taze ye, ne yê bestiye ku em du sê roja, sê çar roja bi heftiya em li eva li selacê bînîne derê. Pazar e em tînîn eger carê 10 kîlo carê 20 kîlo her wextekê xilas bî temam bî hezarê re kanî ye. Em kanî dikeyn û ew masî dixwin. Her wextekê em xilas bûn ez telefonê dikim me tînin. Çend şêwe hing masî çê dikem çend şêwe eve eve taze masî bû me îna eve eve ku am çi şêwê dike hingo heye ger me baz bike. Belê me du şêwe heye ev şêwe me heye rûnî ew ku dibên rûnî de sor vedikin. Belê. Û ev şêweş me heye firniyê de ye. Firniyê de em te dirêjin tenûr e. Ziyatir kî bazarê wê xweş yanî kî hez xelk û tê teyre Xwedî ve gelek mêjeniye me ew kire bes bazarê ve hêdî hêdî yê xweş dibît wala ev masî yê firniyê belê bes yê here serekî heta nû ke ev e biye. Belê. Ev masî rûnî biye. Xwe bêjin wekî me amaje pê da û ku te jî amaje pê da ku renge ev menzere bêjin ew ê devera Barzan taybetî ji Rêzan ku ew bendava ku ev renge jî ve jî karîgeriya xwe hebî li ser hatina geştyara û bête nekin ku hem menzerekê dîmenekî ciwan bibît û hem masiyekî jî ser êre bixwedin. Eger rastî ji bo te bêm ev me ev navûbangê êre xirv û masiye îne derê. Ev navûbangê êre ku nûke dibînin rêzan û masî rêzan û ciyê rêzan baroke vi masiye vi navûbangê ê xistiye êre de vê evê de. Yani vê hindî henî ku em tibînîn yani rêzan. Taze mesela bo nimune kesek di telefonê bo te ket min divêt em bo nimune em de neferîn. Me divêt masî me hazir ke. Yani wextê wê çend e tu şê hazir ke masiyê? Xwedê ser masî dibînî eger masî firnî bîtin nîv saet heta 40 deqe. Heta 40 deqe. Ev 20 deqe 25 yani ew geşterê gotî têrege yek nefer bî ihtimal eger ejo birader dên pênc şeş biradereken dehê nanê nano masî xwe dibînin masî dibînin gelek geleke xweş bî. Hefteyek pêna jî dibînim aîlê xwe îne mala xwe îne du sê mêzekê dî yanî wê zêde kirê îno dige xwe wala masiyek min ê xwarê dê ewê ketin wek bijî tarîfa vi masiyeke dê bî masiyeke hû min ê xwarê aîlê dê bi xwedê dê me dige xwe bey cima pêna çî dêynî tin mêzê rêz ke were û aîlê dige xwe îne ev masiya me ê xwarê xweş bîye. Bel xwe wekî te amaje pê de ku te nuha tu wêkê dest avêtiye masî girtin û paşî masî firoştin û çêkirina masî xwarina vana. Taze ku em bînin ku maşala te bijîn xwaringa xwe ji zor ya mezin kird û renge çend kesekî ji dev te şixul kir. Ev e ta çend wekî de ku hem bibîte dahatek ji bo xelkî dike ku hindek xelkî ji dev te şixul kin û ew jî bîte dahat bo wan. Hem bijîn hem tu şola xwe bikey wekû xwedan masî û bifiroşe û çêkey hem jî hindek kesê dike li dev te şixul kin. Xwedê min wextê ku min xwe dest pê kir ez xwe nef ekîp tenê tenê bûm. Min kes nebî. Piştî hingî birayet min hatin harî min paşî birazayet min êş hatin û ta ew heyek çû ser şûlê xwe ta de bira ew kurê min ê lêre. Kurê min harî min û gelek kesî min rastî min ê da şûlê lêre. Eger çi nebê min hizreka bû çêkire min mêşkê. Renge taze ew jî bibine xwedan xwaringe û li cihê dîke û masî çêken û bifiroşin. Xwedê wan kes xwaringe ew nekirin bes her yekî çû dikanê bi xwe vekire şûlê veyê mêşkê wanê vebî behreka dayê ku bi xwe biçin şûleka dîke. Kameran zor spas bo vê derfetê ku te dema me dît ku xelkekî şê li dev te û renge ew jî çaverê bin ku tu masî bo çêkey û bo wan bibey. Em spasiya te dikin wekû dezgahê Zarî Kirmancî ku te wextê xwe da me. Bi rastî me masî ji xwe war masiyekî xweş e.